Bila herkes suar be. Kayu digirtina toza refanda alikariye digir. Kevhavi pir jere dahat ku bi bavê xwe tiştekî dike. Lê binêr. Neçe? Kayu gava li wêne mêzekir lê fikirî ku ew wêneyê wî ye. Ez pir komîk xuya dikim ne wisa Na na ev ne tûy Kayu. Ev halê min ê 4 salî ye. Binêr? Ev jî seta trenê ya ku kalê te û pîra te di rojbûna min de dabûn min evin. Ez dikarim bi wan Piştî ku em bilîzim. toza bigirin em dikarin herin wan bigerin. Ez dizanim trena kev hîn jî li cem kalê te û pîra te. Kayu ji bo dîtina trenê bêsebir bû. Dixwest hema here. Başê tiştek hat hişê wî. Çuf çuf. Hadi em bi treni hinek bigerin teydi. Kayu tu li ku yî? Çuf. Ha ev tîrêneke pir xweşik e. Ji bo dîtina seta tîrana min a kev tu amade yî ku em herin mala kalê te? Erê. Kalolê di fikirî dibe ku seta trenê di jêr zemînê de be. Wî ne li vire baba? Erê li vê derê pazilene. Bi tenê tiştên kêr nayên. Min ev navêtin ez jê bawerim. Divê li van deran li ciyekî bin. Gelo seta trenê li ku bû. Kayu, bavê wî û kalê wî hema bibe li hundirê hemû qutiyan mêze kiribûn. Lê binêrin li vir şevqeya Erê keye. ew şeqê min ê kondukturiya tîrenê bû. Gava vî şevqeyî li xwe dikî bavê te tivî emrî de çawa xuya dikir heman tu jî bi ser xuya dikî Kayu. Bi rastî kalo. Nihat li xwe ke baba. Te baş e? Li vî binêr. Ev nuwaze ye. Wisa xuya dike ku me seta trenê dîtiye ne wisa Kayu? Gelo dixebite pir merak dikim. Ji bo zanîna wê rêyek tenê heye. Ev harîkaya Kayu. Me berê jî bi vê trenê lîstî bû. Ma te jî pelîstî bû. Elbet. Min vagonên cuda davîtin du lokomotifê. Vagonên çi? Elbet. Ev her du vagon insanan hildigirin. û ev her du vagonên bar jî barûxarinan dikişînin. Vaya Kayu. Ev bişkok tîrenê dixebitîne. Bi tenê pê li vê bişkokeke û lê binêr çi dibe. Bila herkes swar be. Nuwaze. Ji bîr neke Kayu. Ji bo rê bidî trenan tu yê şewqê bi kar bînî û wê ji kuleka lokomotifê duman derkeve. Pîs pîs hîn jî dixebite. Nuwaze. Ez dê difikirim ku pîs-pîska trenê dibêjim. Ji ber ku Kayu lîstokek pêde kiribû ku bi bavê xwe re û bi kalê xwe re bilîze bextewar bibû. Dixwazî vê wêneyê dayînî ku derê Kayu? Tam vê derê babam. Bila herkes var be. Mala Gilbert. Baba ez pertecemidin. Ji bo herin malê Kayu û bavê xwe gelek lezandin. Lewra derve gelek sar bû. Baba li vê mala biçik û komîk binêre. Ew qulubeya kûçikekî ye Kayu. Malê wir kûçik dişi. Erê ev rast e. Kayu lê di fikirî ku ji ber ku ciyekî wî yê lêrazê û ciyekî wî yê lêbilîze heye ev kûçikekî gelek bextewar e. Wê Gilbert. Were vira. Nikarî li we razê. Kayu lê di fikirî ku divê ji bo Gilbert jî heman wek ya kûçik ciyekî wî ye ku karibe lêrazê hebe. Ez ji bo Gilbert xaniyekê biçik çekim. Ev fikrekî nuwaze ye. Wê kêfoyê pir ji ciyekî aîdî wî re were. Kayu kutiyek pêde kiribû û lê di fikirî ku ev ji bo Gilbert baş e. Gilbert. Aha ev kutî ji bo te baş e. Gilbert. Hadi were carek biçeri bîne. Kayu lê di fikirî ku kutiya Gilbert mükemmel bû.
گلبرت ربه هەلبێت شیرینێ من ji xwe waye tê de bi çî bûye. Kayu biryar da ku divê berî her tiştî deriyekî mala Gilbert hebe. بلا پاچه که وجه هبه نوسا گلبرت Gava duyem divê malê bi rengekî xweş boyax bikire. hadi rengeki biceribine. Tamam ez de bir sor boyak bikim. Kayu lê fikirî ku dixwaze li ser xaniyê Gilbert hinek şîşîn bibîne. ما کیفات جراحات گلبرت وی اره حوجه داریامه به دریه که راستین هیا Vaye bu Kayu. Deriyek û du pencere. حوجه داریا گلبرت به نوینه کیچه هیا Pir maftarî. Divê li van deran tiştek hebe. Em vêya biceribînin Kayu. Kayu êdî jê bawer bû ku mala Gilbert amade bû. تمام گلبرت نها دکاری تکوی Kayu dike tatêlan ku wê Gilbert mala xuya nû neecibîne. Ji bo xwe di mala xwe de hîs bike dibe ku em tiştekî têxine, he? هاده گلبرت وره و مشک بگره Ji ber ku Gilbert ji mala xuya nû hez kiribû bextewar bû. Ez qeşa şîrê difroşim. هاده ام ببزن از قبطالم مرحبا ازجی کایو ازجی هاده ام در کوین کلای روزی کایو اره دایه بینر از کرالم دایه دایه Rozî dixwest veya bi tena serê xwe bike. Li parkê Kayu herî zêde ji dengê zengilan hez dikir. دایه از دکارم هنک کشاشی رو بستینم جو کلمه خوره Pêşiye divê em dakevin jêrê. قف بچه هاده بلسینو دایه Ji bo daketinê heta ku ji me tê em dilêzînin Kayu. Rozê dixwaze viya bi tenê serê xwe bike. Aha ev qas şîrîna min tu baş diçî. Aa bi ser ketî. لقشاشیر فروش چویه دایه و ارجی سوچه دیه روزی Ji ber ku em jê man bibexşînin. Dibe ku em carek din wê bibînin. Kayu heman were vira ji kerema xwe re. Çi bû? Tu qet bextewar xuya nakî? ام نگیشتن قشاشیر فروش بابا Ez fehm dikim. Ha, fikrekî min heye. Desturê bide pêşî ez vêya dayînim cî. Kayu xwe ji berê çêtir hîs dikir. Merheba. Ez ne şaş bim, tu qeşa şîrfiroşî ne wisa? اره از قشاشیر فروشم از بنی û ez jî dikarim qeşaşîra herî baş vê derê bistînim. قشاشیر قشاشیر اف پالیاچویه Weylê min. Tev şeqoya wê jî hebûya? رازی شده De خواهده baş e. Ji rozê re palyaçoyek. Hadê ez te bibim kursiya te. چوکلات یانجی وانیلیا Çoklat ji kerema xwe re. Kefa Kayu gelek ji qeşa şîrfiroşiyê re hatibû. نرین قشاشیره که دقدقی Nuaze. Qasî ku xuya dike palyaçoyekê me jî heye. فرفاشه وی نابه دایه اش بوته Ez bas dikim rêzdar qeşa şîrfiroş. Lê li ser viya gelek zêde çoklat heye. Tu dixwazî delalê min. Tamam. Kayu lê difikirî ku qeşa şîra herî baş qeşa şîra wî bixuye. من پیش هسکر منجی
süper Kayu. دایی شکر ما خوردی کارش من هرچه سوپر بخونه وی لی قصری میزه نکه جانی من نکارم دبه کو باوی ته بخوینه تمام بابا شکر ما خوردی کاری هرچه سوپر بخونه شکر ما خوره ما دیسا باشه باورم سفنک دکاره نکی بسکنه وای سرپیاتین سوپر ین هرچه سوپر جی روژان روژک گاوا هرچه سوپر لپارقه دمشه جی جارک و راستی هرچه دز و خراب ده گاوا سیوان ده دیزه اره تپه درخست ناست تو جاری سیوان نادم وان باش ده بده باشه هرچه دز حاول ده دکو پروه من تو قفالت هرچه سوپر تو جاری دستورا روان دینی نده داوی اف راسته اف تیم جبو خلاص کرنا هرچه سوپره تا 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 تام سیوان خلاص که هر تشتی خلاص که او داویا بختوار بشه هرچه سوپر جارکتون بخونه بابا شکر من ما پر دخواست کایو لی دوی پیشی از کار سفنکه بقدینم Kayu pirci hez dikir ku ve kitêbe bixwîne tim lê mêze bike. هرچه سوپر روشکی چو دارستانه نوه داره راستی هرچه بچوک هات دزه خراب هات او خواست کو سیوان بدزه هرچه بچوک و هرچه سوپر هم قفالتن داویا بختوار داوی هده وره روزی ام لیستو که هرچه سوپر بلیزن هجا داریا هرچه سوپر به پلرین هیا ازی ام هرچه سوپر و هرچه بچکن تو برون هرچه دزو خراب ده Kayu ve ku Gilbert hirçê dizê xerab bû dikir. دوی ام وی بقفلن رازی ام هاتن بگره ام ده بقفلن دزه پیز من قفل کلو هرچه سوپر و هرچه بچی دکارم قربیان بخون وی هلبت قاسک باشی و نبخون از نفتین عربی نابینم هم کو از نچم پستخانه اوی بگرتن و هرچه سوپر مفتیم ببینه دادام آها لیورد از سپاس دکم کایو تو قهرمانی منی سوپری ایزی اره توشی شیری نامه نره kafamın gerekçelisine bir kalemin rıdı. Çarıken ben behevre, heyvalleri yazmam mezekiri bu. Kalemin tızana henek dıştan çevike. Hatta çarıken ben kon çekiri bu kalemin. Ve germahiyeke mezun min hem ezgiri bu.